Bira nabe, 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 wî hele tu jî. Em ê çawa navê bajara li zarokê xwe deynin ew? We! Em îro navê bajara li zarokê xwe deynin, sibê roj em ê navê navçe û gunda jî lê deynin. Ha bifikre, hele bifikre, bifikre. Navê gundê me çi ye? Kermir e. Yê xalê min çi ye? Kerdiz e. Yê kirîvê me çi ye? Kerçû ye. De were, de were neteqe ha. Ma tu dibêjî qey ev fîlmê La Casa de Papel em ravin navê bajara li zarokê xwe bikin ew. Wîî! Û çawa nabe wî? Yê anha Amed heye, Dersim heye, Efrîn heye. Wî kurê Eyşeta navê Mahabat e. Ya tu nahêle em navekî li zarokê xwe bikin. Eyşetê navê kurê xwe Mahabata didan. Erê. Ê wê gavê tu jî navê zarokê xwe bike Erxenî. Çawa ne? Nane bike bike kerbora, bike kercews. Kuka heyde mi çekemî rast. Dayê razê razê tu. Wî nana nana bike bike qulp qulp. Erê wele. Gava tu gazî bike kêr mîna eloka bêjî qulp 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 qulp. Hecî! Hecî rabe rabe. Çi bû? Elokê me reviyayne. Dayê dayê elokê çi halê çi razê tu ji xwe re wî. Razê, razê, Erê min dayê, deng de eloka razê. derxist. Gava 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 ku bi hevalê xwe re bileyzî wê hevalê wî herekê xwe pê bike. Eyê bêjin tu qulpî ka fîncana te. He? Ma fîncan bê qulp dibe? Nabe nabe. Gava ku çar ev zarokê me çê bibin wê mala me bê otogar tu yê jî bî sîmsar. Tu yê bêjî qulp hezro karaz nizam çunguş erxenî û nizam çi û çi. Mîrê! Ez leza xwe bikim a dolmîşa gund hate herim. Bavo dolmîşa çi halê çi tu dana ji doş gund natî? Razê. Tamam nexwe em navê têxin çi? Tamam em navê xwezayê lê kin em bixin çiya, bikin gelî, bikin newal, şikeft. Şikeft? Erê. Ê qey em dema Neanderthala de dijîn em navin navê zarokê xwe bikin şikeft he? Hevalê wî zaniye jê re bêjin çi? Ew ê bêjin şikefto serdevketo. Şikefto patato. Şikefto ji hev keto. Şikefto toplê keto. Na nabe ew. Kuro tu çiqa cahîlî ya. Wellehî şikeft bi hezar salan bûye mal û hêlîna mirovan wî. Wî! Wellehî min dît. Hêlîn. Eger keç be bi navê denîm Hêlîn. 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 Hêlînê. Hêlîn çi ye he? Hêlîn. Maloka çûk û çivîka ye. E erê. Pînik çi ye? Maloka mirîşk û eloka û nizam ez te re bêm dîka ye. Ne we. Axur çi ye? Maloka pez û dewaran e. Divê tu hêlînê qebûl bikî, tu pînik û axurê jî qebûl bikî. Ma em ê navê dewaran heywana peza li zarokê xwe deynin he? Nabe, nabe, ev nav nabe. Kuro te çawa te kurda derxist, te kurda lêxist, te hêlîn û axur te çawa danî ba hev lo? Yê çiqa navekî estetîk e. Ya din dema te got jî psîkolojîk ve wisa bina rêxê hat min. Bîna rêxê? Çima qey bîna rêxê xirab e? Pir xweş e. Bi şeref bêhneke wisa tune ye. Parfûma herî qalîte jî nikarî di ber siya wê re derbas bibê. Wele. Tu dibêjî qey ji hêlîna çûkan bîna şemamokê tê he? Tu dibêjî qey ji axurê bîna bin ku bisk û emberê tê? Na. Ew ew çiqas bêhne şeklê wan cuda min jî bêhna wan heman bêhne. Wî. Tamam tamam iş belo. Çiqa mere te tev di tu ewqas bêhn didî. Wî. Ê nexwe em navê çi deynin? Nav, ez ê ana bibînim. Tu rojekê du roj min re misade bike ez ê nav jê re bibînim. Ya wellahî min dît. Çi? Em ê navê kulîlk kulîlkên rengxweş û bêhnxweş lê kin. Em ê bikin binevş, nefel, gul, sosin, nêrgîs. Na na em bikin kereng, tirşo, tolik, tolik, tûzik, pîvok, pincar. Em jî Na na kurê min. Ew demsal zivistan e ew biharê çê bi vêga ne demsala wa ye. Erê bavo em dizanin wa ji hêfa te diyar e ku zivistan e. Wî ew nav jî nabe. Çima nabe? He? Nabe, navê kulîka nabe. Welle. Ya Beybûn çiqa navekî narîn, çiqa kubar e. Beybûn. Beybûn, Beybûn. Beybûnê, çêlika meymûnê, Beybûnê. Te vir de te ji min re jî got meymûn ha. Wê jî re bêjin Beybûnê dan bi etar qalibek sabûnê. Dibe ew jî nabe. Welle nabe. Ha ez dibêjim em navê meha lê deynin. Ha wekî eda. Wekî gulan, wekî îlon. Ev nav çawa ne? Na, na. Ya jî bike ha te ew digot, ew kerbeş, kerbeş. Heke tu kulîka dixwazî wisa wê navê zarokê xwe bike Ya min kerbeş. got Nergiz, min got Gul, Sosin, Binevş, min negot kerbeş. Ê gava em wisa bikin wê gavê em navê zarokê xwe bikin çi zanî? Çi? Wê wê gavê em navê şêra lê bikin wekî şêr, piling. Şepal, ev jî navê xweş in. Walla min awqas navê xweşî kulîlkên bê xweş reng xweş min got wan neecibînî tu navê heywana diecibînî. Nexwe navê heywana ker, hêstir, hest, kûçik, pisîk em wan nava lêkin. Wî. Ew jî navê ne wisa. Ê em navê ew xwe lêkin, navê te dî ew helbestkarê kurd yê ku bûne dîrok. Em navê wan lê bikin wekî em bêjin Cegerxwîn. Hejar, Şêrko Bêkes, Seydayê Dilbirîn ev nav çawa ne? Goro cegerxwîn ji ber ku zêde derd kula kişandiye ji berê cegerê xwîn bûye. Ka zareke me cegerê xwîn bûye? Ele ele peyvê çawa ji deva derkeve? A dinê bêkes qe bêkes e na wala eş kir ji Xwedê re. Lê Dilbirîn Ne mala min e. Ez çiqas gazî bikim ez dibêjim Dilbirîn ez ê bigrîm ha. Ey mala min e. Ey mala min e. Erê ew kî ye birîndar bûye? Bavo tu bi Xwedê kî tu rastê be. Rastê tu hiş be. Yaw ev nabe, ew nabe, yê din nabe, yê din teqez nabe. Ê wî em navê zarok bikin nabe û nabû. Wî na na em navên destanê kurdî de heye navê destanê kurdî heye em wan nava lêkin. Mînak destanekê bêjin. Memûzîn daha di vîra ji tiştekî bîne. Wê bêjin memûzîn, lîmûzîn, memûzîn, lîmûzîn ew jî nabe. Wê. Kuro nexwe em navê govenda lê bikin. Wî em bikin şemame, helperkê, navê çi ye êdinê? Na na em bikin cîda, cîda. Erê wele. Ji bo ku jê bêjin xelq bêjin em çûn hêvê hê û ma di cîda. Ew jî nabe. Tamam em navê pêşerojê lê bikin bigirin hêvî. Na na welehî ez ez hîna jî navê mehan de israr dikim. Ez divêm bila navê wî Edar be. Kuro navê mehan navê deman jî heye. Tu ya ji bîr dikî. Kîjan dem? Gîskê pîrê û gamêşqiran. Ha Adar ha gîskê gamêşqiran ha Nîsan ha gîskê pîrê. Bifikire em ê wisa gazî bikin em bijin gamêşqiran. Gamêşo, gao. Heyra ez wî dibêjim he. Ya Edar navekî xweş e helbesta wî jî heye ha. Dibê Edar e, xweş Edar e, kulîlka ber bihar e. Kilama wî jî heye ha. Dibê diçe Edar dibe Nîsan mezgînê gulan kanê nûbar dihev jî di nava mijiya şîn dikin biharên geleviyan didin miriya. Em hê derên azadiyê bin ji Kurdistan. Serah were Emiye ecbana ew edar baş e. Ji ber ku baş e ne sa. Na na navê dixin çiraya paşîn, çiraya pêşîn, tîrme, sermawêz, tebax. Bi zarokê jê re bêjin kevçî, çetel, hesko, kevgîr, sator. Ya ez pir meraq dikim tu ji edar çawa hatî satorê ez wî meraq dikim jê. Kuro ne tebax. Ha ji tebaxê hatî wê derê. Ha bi mantiq e. Ê wê gavê em navê zarokê xwe bikin çirûsk û birûsk. Na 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 şemamê şemamok epîr ebok. Ê ya em çi bikin ya? Ya em ana çi navî lê deynin? Herê ez ji te re çi dibêjim tu qulpekê pê ve dikî wî. Kuro ne sucê min e. Ez tûrekî girê dim tu ez singekî dikutim tu tûrekî pê ve dikî. Hema te navekî xweş bigota. Bila xweş bûya êdinê bila bê nav bûya heyra. Ha şeqo navê xwe li hevalê xwe ko. Erê ê wê gavê em navê fîlozofa lê deynin. Fîlozof zanyarê ku di dinyayê de tê nasîn em navê wan lê bikin. Li çi bikin çi? Wekî Albert Camus. Bêje Albert Camus bênamûs. Wekî Darwin. Darwin em bijin darwaniya darwanê derkeve govendê. Aha min aş viya re ji tiştekî bîne. Jek Derrida. Çi Derrida? Jek Derrida. Derrida. Erê navekî pir xweş e bi şeref. Derrida. Heta mezin. Kuro diya te ra. Dayê ku da? Na na dayê. Dayê te şaş fehm kir şaş. Kuro diya xwe. Dayê min got Jek Derrida. Jek ye. Ew yekî fîlozof e dayê were rastê. Kuro nîvê şevê hatine polîs. Pîrê ew kê Derrida? Polîs hatine ber derî. Dayê polîsê çi dayê? Ma pirtûka xwe veşêre pirtûka xwe. Dayê Em ne li malê ne. Here. Dayê ji Dayê kes tune ye. Sere sere mala jiya. Ez xwe ez behsa fîlozofa dikim. Tu ji xwe re razê problem tune ye dayê. Tune Ê tamam. Tu raz na na were Derrida ji binî nabî. Neyse te dî. Were diya min ê hema rol û herê derî. Te sê fîlozofa dizanî te dî te çi anî serê diya xwe. Herê wele herê wele. Çi Hema em navekî fonetîk bibînin lo. Wekî çi? Wekî jiyan û viyan. Jiyan û viyan. Jiyan û viyan xweş e jî. Kîjan fonetîk dibe bila bibe lê ez viyan qebûl nakim. Kuro çima? Ê keçê gava ji min pirsin bêjin tu bavê kê ez ê çawa bêjim ez bavê viyan. Ka tu temam ke. Terbiyesiz. Roma here. Terbiyesiz. navê belkî ez qebûl nakim. Tu bavê xwe jî şerm nakî. Dayê tamam ez lêborîna xwe ji we dixwazim, ji we jî dixwazim. Viya navekî xweş e, hêja ye, ez jî gelek jê hez dikim. Ya ji ez qebûl nakim. Wî ka tu yê bi ça bêjî ez ediya wê. He eynî tişt. Çima tiştê wisa bêjim wî? Ay wellahî ne sincê xelkê ye. Sincê te ye, dilê te reş e. Dilê min. E wela dilê te reş e. Here tu jî ya. Tamam tamam navê çema daynin. Navê çem. E navê çema daynin. Kîjan çem? Dîcle û Firat? E. Ew nav mîna tovê pirparê ne pirparê. Kîjan nav dive bila bibe ez qebûl dim lê ew ê qebûl nakim. Ez şûna ku bikim Dîcle û Firat ez ê bikim Mencel daha çêtir e. Mencel xweş e xweş. Herê li hesabê te tê dayê Mencel. Na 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 na. Em daynin quşxane. Kuru bira berçem be. Tamam berçem nav jî tê ya tune çem e tenê çem. Wê bêjin berçem berçem diçûme benîştê xwe dicûme. Kuru bira bicû. Yeka din jî ê bêjin keçê êra tu ji berçem tê ya serçem tê. Wê henekê xwe bikin. Zarokê xelkê dilê wan xirabe mîna mîna en ya tiştê ecêb dibêjin ha. Wî. Tu nexwe heyra bira navî pêşerojê be bira hêvî be. Hêvî. Ji bo ku bêjin hêvî aqil nêvî. Ew jî nabe. Erê Xwedêkî çi ye? Ji êvara Xwedê ve weke dîk û mirîşk hûn ber pozê hebin. Ya hûn hûn nihalin em deh deqe ji xwe re rakevin eyra. Bavo, em zarokê xwe re li nav digerin nav. Lê ez dikim nakim xanimê bi navan qayil nabe ya. Ji her navekî re qulpekî dimînê. Li alfabê de heyf û peyv neman lê divê nirç û nirç û nirç ya. Ê Xwedê mala we ava kirî ma ji nava bêhtir çi hene? Mînak, bila Derwêş, Îsko. Eh. Dayê tu bersivê bidê dayê ji kerema xwe re. Dew derwêş û devreş û. Ji xwe Îsko qe nabe. Na. Ez bi mezê bêjimê Îsko Îsko hayê min devê te domîst. Tabii. Vallahi meriv dizane diya te ya. Valla dizane diya te. Jê bînê vat nava tu ji kû dibînî? Ê ka tu bêje. Ya di vê saeta hanê de tiştê çawa tên hişê te dayê? Yani diyar e tu diyar ya erê. Bila bibe Mencê, bila bibe Kezê, bila bibe Nûrê ev ji navê pîrikên me nin. Ne kevin dibin ne ji zîngarê te te. Ya wê bibêjin me Mencê, Mencê, kurê Mencê ço qezencê. Wê wê bêjin Kezê, Kezê, Kêzikê ço dêrikê. Wê bêjin Nûrê, bêhvin bi Nûrê, raja wan qirişka here bibe berta Nûrê. Na. Wisa bavo, saeta te xweş bavo. Bavo, bavo. Bavê te ya. Wê demê bila bibe ew kî, bila bibe xoxê, porteqalê, zeytûnê, sêvê. Erê erê petîx, şebeş, baş anê soriye reş, pîrê te bazarê gund anî xiste nava malê de. Na nabe. Ya herî baş bila navê min û te neviyê me bikin, deqenê hinê keyfa me bê û em ji bîr nekin. Hey mala min ê. Ez ê navê Remezan zarokê xwe kim he. Ji bo ku bêje Remezan çû ber pezan. Navê diya min jî Fatma ye, wê bêje Fatê Fatê çû civatê. Ew jî nave do. Hûn bawer in ku wê zarokê xelqê navê zarokê me xira nekin? Zarokê xelqê guhê wan dilivê. Zarokê taxa me dimeşin bela ji wan diweşê ya. Wey kurê min te çi nav ji me re nehişt. Ew dawiya dawî em ê bikin yek dostê. Yek dostê çelqa fisê. Ez jî şibiyam we. He wele. Ma dayê em zarok re li nav digerin ya em li şîfreya telefonê digerin? Wey te şîfra telefona min ji ku dizanî? Ê ji ber ku ya min jî wisa ye dayê. Ya te jî wisa ye? Erê. Ma ez kurê diya xwe me. Kurê min, ji deh zaroka zêdetir çênekin ji ber ku heta sê nava ez û diya te em karin bihijmêrin. Herê herê mala min ê me yek Ebdilan dî îca dora dewa razê razê razê. Rabe em here şeva te dibêjî zarokê xelkê zarokê xelk eynî pîçî ew pîçtî. Hecî ew go go bila navê Remezan Remezan kê ye? Remezan ez im. We navê te ne Hecî ye? Na Hecî Remezan e.